Serxwebûna azadî, ji bo serxwebûna azadiyê bê şer rojekê qebûl mekin. Bawer bikin çê dibe. A ji we were xwestin ji bo salê va salê şer va ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş guhdarên hêja îro 16 çile 2024 sêşeme li Brukselê saet 12 li Amedê jî saet 14 ye. Em bi nûçeyên nava rojê li gel we ne dest bike çend ser nûçe. Gerîla TV vê carê dîmenên çekên li ser leşkerên Tirk rakirine weşandin. Hêlîn Umîd armanc di 2024 an de azadiya Rêber Apo ye. Rojnameya Erebî ya Londonê Tirkiye dixwaze jiyanê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê tune bike. AKP li Îdirê 2190 hilbijêrên derve qeyd kirin. Dubare roj baş were gudan hêja parêzerên Rêber Abdullah Öcalan ji bo hevdîtinê careke din serlêdan kirin. Parêzerên Buroya Hiqûqa Sedsalê ji bo hevdîtina bi muwekîlê xwe Rêber Abdullah Öcalan re ku ev 34 meh in tu agahî jê nayê wergirtin serî li Serdozgeriya Komara Bursa û Midûriyeta Girtîgeha Îmrali dan. Ji parêzerên Buroyê Raziye Öztürk, Rêzan Sarica, Faîk Özgür Erol û Mazlûm Dîç ji bo hevdîtinê serî li Serdozgeriya Komara Bursa û Midûriyeta Girtîgeha Îmrali dan. Di heman demê de parêzeran ji bo hevdîtina bi girtiyên din ên li Îmrali Omer Hayrî Konar, Hamîlî Yildirim û Weysî Aktaş jî serî li Serdozgerî û Midûriyeta Girtîgehê dan. Mafê hevdîtinê yê Rêber Abdullah Ocalan û her sê girtiyên din ên bi malbat û parêzeran re bi hincetên cezayên dîsîplînê tê astengkirin. Di navbera salên 2021 23 de her yek jê ji bo sê mehan herî kêm pênc cezayên dîsîplînê li ser hev li wan hatin birîn û mafê wan ê hevdîtinê hat astengkirin. Tevî hemû serlêdan û îtîrazan jî Sedema cezayên dîsîplînê û hejmarên dosyayan bi parêzeran re nayê parvekirin. Fikrê Rêber Apo fikrê mirovahiyê giştî ye û ji bo mirovahiyê bi giştî ye. Gerek dike mirovahî li Rêber Apo xwedî derkeve. Azadiya fîzîkî ya Rêber Apo erkekî exlaqî ye ya mirovahiyê bi giştî ye. Azadiya fîzîkî ya Rêber Apo Temamkirina azadiya mirovahiyê bi giştî ye. Hêlîn Umît got armanca Tevgera Azadiyê di sala 2024 an de azadiya Rêber Apo ye. Endama navendî ya PKK'ê Hêlîn Umît beşdarî televizyona Medya Haber bû û gelek mijar bi taybetî nirxandin pêşî bal kişand ser tecrîdê û pêngava azadiya Rêber Apo. Da zanîn sala Nû de ango di sala 2024 an de Tevgera Azadiya Kurd armanc dike azadiya Rêber Apo misoger bike. Hêlîn Umît got, Ya rast li dijî siyaseta qirkirina li Îmralê têkoşîneke gelemperî heye. Gelê Kurd, jinên Kurd, ciwanên Kurd ji bo azadiya Rêber Apo têkoşînê dikin. Dewleta Tirk û komploger armanc dikir ku hemû tiştên têkildarî Rêber Apo tune bikin û bide jibîrkirin. Ji bo vê jî girtîgeha Îmralê wekî çal, çal ava kirin. Lê gelê Kurd, gelên herêmê û wijdanê hişyar ê cîhanê, mirovên Tirk ên demokrat li dora Rêber Apo bûn xelek. û hesabê wan pûç derxistin. Têkoşîna hat kirin ne tenê ji bo Rêber Apo ji bo demokrasî, azadî û mafê mirovahiyê jî dîrokî bû û siyaseta qirkerî AKP-MHP mehkûm kir. Di kesayeta 564 mirovên daxwaza azadiya Rêber Apo kirine de hişmendiya neteweperestiya hişka dewletê hejand û pêşiya demokratîkbûna Tirkiyê vekir. Di heman demê de hat fêmkirin ku daxwaza azadiya Rêber Apo tê wateya demokratîkbûna Tirkiyê. Hêlîn Umît da zanîn her çendî baronên baronên şerê taybet ên hikûmeta AKP-MHP bi rêya medyayê bixwazin rojevê biguherin jî nikarin rê li ber têkiliya demokrasiya li Tirkiyê û azadiya Rêber Apo bigirin û got êdî civakên li Tirkiyê hişyar bûne û hêzên demokrasî di destpêka sala 2024 an de jî Helwesta xwe ya li dijî faşîzma AKP-MHP nîşan dan. Divê were fêmkirin, faşîzma AKP-MHP bi tena serê xwe nikare sîstema li Îmraliyê bide meşandin. Hêzên komploger destekê didin wan. Desthilatdariyê jî bi tecrîda Îmrali sîstema faşîst û yekperest ava kiriye, Tirkiye ji demokrasiyê dûr kir. Akp, MHP û hêzên komploger dixwazin bi pergala faşîzan ya Îmrali xwe li ser piyan bigirin. Ji bo vê divê bê gotin, doza gelê Kurd pirsgirêka bingehîn a Tirkiye û ya cîhanê ye. Lazim e têkoşîneke giştî li Tirkiyeyê, li Kurdistan û qada navnetewî bê kirin. Bi azadkirina Rêber Apo çareseriyeke demokratîk meseleya Kurd bê çareserkirin. Birek û danişa Gerîlayên Azadiya Kurdistanê di 22 Kanûna 2023 de li Xakurkê operasyona şoreşgeriya Şehîd Ahmed Rûbar li dar xistin. Di vê operasyonê de 27 leşkerên Tirk ên dagirker hatibûn cezakirin, gelek çek û cebilxane jî hatin desteserkirin û yên mayî jî hatin îmhakirin. Gerîla TV vê carê dîmenê çekên ku hatine desteserkirin weşandin. Em jî wekî gerîlayên hêzên HPG û YJA Starê di alana Xakurkê de me jî dest bi vê hemlê kir. Hevalên ku te şehîd ketine yanî taybet wekî heval me miyan yanî em yanî di çeperê de em her du av re bûn dema şehîd ket. Yani rastî jî ev cesê ev yanî pêş de çûyînî heval me miyan ev yanî pêşengtiyê wî ji bo me jî bû cesaretêk û yanî û hêrs û kîna me li hemberî dijmin daha zêtir bû. Ewsa kir ku yanî em bikaribîn daha zêtir pêş de biçîn û yanî em yanî heya dawî jî li ser şopa van hevala demê yanî em ê bimeşîn û. Lê me miyan di qolê Sadirê de cihê xwe digirt û piştî ketin nav tepe de heval me miyan şehîd ket. Saldıriyê de, êrîşê de dev lêdane avlê Memyan yanî bêje viroş tarjiyê wî bigire hetanî parastina hevala de bigire hemî jî xwedan rol bû aktîf bû. Hevalên ku te şehîd ketine yanî taybet wekî heval Memyan yanî em yanî di çeperê de em her du av re bûn dema şehîd ket. Yani rastî jî ev cesê ev yanî Pêş de çûyînî heval me miyan ew yanî pêşengtiyê wî ji bo me jî bû cesaretêk û yanî û hêrs û kîna me li hemberî dijmin daha zêtir bû. Ewsa kir ku yanî em bikaribîn daha zêtir pêş de biçîn û yanî em yanî heya dawî jî li ser şopa van hevala demê yanî em ê bimeşîn û tola wan rakîn. Îdiaya me jî ev e ku yanî em heya ku di Xakurkê de bînin yanî dijmin di Xakurkê de di Xakurkê de Yanî esa ferz bikin yanî em nêrîn din gavekî pêş de were û ew ê heya ku salê pêşê me jî em ê her gav bi dijmin bidin yanî paş de bidin avêtin û yanî em ê dijmin li Xakurkê de derxînin. Lê Memyan di qolê Sadirê de cihê xwe digirt û piştî ketin nav tepe de heval Memyan şehîd ket. Saldıriyê de, êrîşê de dev lêdane avlê Memyan yanî bêje viroş tarjiyê wî bigire hetanî parastina hevala de bigire hemî jî xwedan rol bû aktîf bû pir aktîf bû heval tecrübê xwe hebûn welê em bên mijara ordiya tirka ya ku her dem zirtê xwe didin ku Erdogana û Hulusiya qar bigire hetanî Yaşar Gulere tên ser zirtê eskerî xwe didin. Bijin ordiya me welê ye welê di NATOyê de duyemîn e di dinyayê de biya herî bihêz e. Ê dema heval ketin tepe de zaten hindik çawa qîr dikin, çawa diravin, ça xwe avêtine erdê ji tirsa qîre vîra we ye. Rexmê derfetê we, îmkanê we û teknîkên destê we de pir mezin in jî nikarin ji tirsa de hemî ji tepe de diravin diçin. Qîrevîra we bû, psîkolojiya we xirab bûbûn hema gazî di qomutanê xwe dikirin. Heval diçûn ser we jî hê qîrevîr yanî saxlam in jî nedikarîn sîleh bîle kar bênin ji tirsa de hema qîrevîra we bû. Heval zaten diçûn ser we ew jî ceza kirin yanî hemî jî kuştin. Giştî di çalakiyê de yê ku hevala nedikiriye 27 esker hatin kuştin. Hem qemerê termal re jî û hem yê qefa qemeresiye. A dor bigire heya bombatarê mezin yê 4 kîlometreyî diçin. Û mangeyeke teknîkê bi giştî mangeyeke Teknîkî yê ku denetima erazî çêdike, yê ku ser mobesa û termala û drona ve hemî televizyona bigire, hemî hevala bi giştî îmha kir, mevzî û pev û eskerê tê de. Bi giştî heval dema ketin her mevziyê de zaten sê esker hebûn. Du esker sê esker bûn heval ew giştî pênc mevziyana îmha kirin û çadirê mezin yê jiyanî esker tê de dirazin, leşker tê de dirazin. Hevala ew hemî îmha kirin. Vir de heval qasî derfetê îmkanê ku çêbû heval dila tiştê ku anîtin ev in. Îşte ev çekê eskeran e yê MPT ne, Milli Piyade Tüfeği ne, yê Tirka bi xwe ne, eskerê we bi xwe ne. Di du çek in yê MPT. Ev jî biksiyeke wa ye. Ev jî zincîrê ku ser biksiyê ne. Heval ev jî dûrbînê wan e. Zaten sê mobese yek jî termal kamera jî hat îmhakirin yê teknîkî. Pev û manga cepxanî. Zivistan havîn buhar ha gerîla gerîla tim şer dikin wek şêran. Em gorî stratejiyakê tevdigerin. Em va stratejî dimeşîne û em dixwazin encamê va stratejiyê de dijmin têk. Ew leşker li wir ya ve biçe here ya jî vê hemû bimire. Başka rê nîne. Belê guhdarên hêja Hêlîn Umîd ku beşdarî bernameya taybet ya Medya Haberê bû her wiha şer û operasyonên şoreşgerî yên gerîla li dijî artêşa Tirk bi berfirehî nirxandin. Hêlîn Umîd da zanîn Tevgera Azadiyê 40 sal in li dijî dagirkeriyê têdikoşe û şer dikin û got ev 40 sal in gerîla her demsal di her şert û mercî de şer dike, çalakiyan dike. Dijmin jî ev 40 sal in dibêje em ê îro biqedînin û sibe biqedînin. Lê encama şer diyar e, li ber çavan e, di artêşa Tirk de windahiyên komî çêdibin. Hêlîn Umîd da zanîn dewlet dixwaze bi bihaneyan têkçûna xwe veşêre û wiha domand, 24 saetan ji bo civakê bixapîne derewan dikin, behsa çek û cebilxaneyên qaşo hilberandine dikin. Lê dema gerîla çalakiyekê li dar dixe dibêjin teknîka di destê gerîla de çiqasî pêşketiye. Ev di heman demê de tengavbûna nîşan dide. Sûcdariya vî şerî dewleta Tirk bi xwe ye, sebeb jî înkara nasnameya Kurdan a. Nasname û hebûna Kurdan tê înkarkirin. Lazim e ev rastî were dîtin. Hêlîn Umîd gerîlayên operasyona şoreşgeriyê pêk anîn jî silav kirin û got, Bi îradeya şoreşgerî civaka Tirkiyê bi rastiya şer re rûbirû ye. Ji ber ku ji rêbazeke din fêm nake. Hatiye Kurdistanê dagir dike, li her dera Kurdistanê baregeha vakirine. Ne tenê li Başûrê Kurdistanê hebûna wê ya li Bakurê Kurdistanê jî ne rewa ye. Heta mafên gelê Kurd were nasîn wê ev têkoşîn berdewam bike. Divê her kes vê yekê bizanibe. Weke pkk û PAJK di her şert û mercî de derfeta me heye em vî şerî birêve bibin. Em mafdar in ji ber ku em şerê hebûnê dimeşînin. Em mafê azadiya gelekî dixwazin. Ji bilî vê tu rê û rêbazeke din nîne. Endama Komîteya Navendî ya PKK'ê Hêlîn Umîd derbarê êrîşên dewleta Tirk li ser Rojava û sûcên şer de jî wiha got, Dewleta Tirk li Sûriyeyê jî hêzeke dagirker e, her roj êrîş dike, demografiya herêmê diguherîne. Kurdan ji wir derdixe û DAIŞ'iyan bi cih dike. Hem DAIŞ û hem jî Hamasê xistiye bin per û baskê xwe de. Ev hemû sûcên şer in. Çawa li Xezayê derxistina mirovên li wir sûcê şer e, Li Kurdistanê jî derxistin û koçberkirina Kurdan sûcê şer e. Ev coğrafya bê xwedî nîne. Rabûna li dijî vê rewa ye. Wê bi berxwedanê ev êrîş bêne pûçkirin. Bergudanêja çalakiya girtiyan ya greva birçîbûnê kete roja 51ê malbat ji jiyana zarokên xwe bi fikar in, deng ji rayedarên dewletê tune ye. Girtiyên siyasî yên li girtîgehên Bakurê Kurdistan û Tirkiyeyê ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Ocalan ev 51 roj in di greva birçîbûnê ya bi dorvegerî de ne. Çalakiya 27 ê Mijdarê dest pê kir. Heta 15 Sibatê 2024 wê berdewam bike. Li ruxmê ku girtiyan ragihandibû yên nexweş wê nekevin çalakiyê jî Hin ji wan beşdarî çalakiyê dibin. Girtiyê bi navê Omer Atalay ê li Girtîgeha Hejmar Yeka Ewlehiya Bilind ya Amedê di serê wî de parçeyê şarapnelê, di lingê wî yê çepê de berika gulê heye. Tevî pirsgirêkên xwe yên tenduristiyê ketiye çalakiya greva birçîbûnê. Dayika wî Senîna Senîha Atalay bal kişand ser daxwazên girtiyan û got heta ku serok azad nebe em nikarin azad bibin. Heya serokê bi azad nabo dibêje em xwe dibin pê. Yano dibêje em ew nakin yan ber çekilmiş nabin. Yano vî eka xwe kirine ber eka xwe. Eka dibêje. Serokê me dibêje waye bû 24 sal e, 25 sal e waye zindanê da ye, yano dest û ningê girêdayî ne, yano vî zilmi em zilm e, heqaret e. Nayê li hebê girişçî ye, çi hebê girişçî biço be, ne dêlin abuqatikê biço be, ne dêlin malbat biçin be. Ev ya yano çi şert e, ev ya çi zilm e, ev ya zilm e, ev ya heqaret em qebûl nakin. Em qebûl nakin viya. Gava vî pirsgirêkê ser zindana rabû tamamê dinyayê radibû. Tamamê Tirkiyê, tamamê îlçan radibû. Bila viya carê raka. Em viya qebûl nakin. Ê walla gava zindanê de serokê me gava azad bû dê her tişt azad bû. Dê her tişt azad bû. Heya serokê me li wê bi azadî ji me re tune. Em bangaziyê tamamê dinyayê dikin. Tamamê dayikan dikim. Tamamê kurdan dikim. Ev ê ke bi şeref in, ew ê ke bi xîr in, bila em ê rabin ser pêna. Em dest bidin destê hev, em dê biçin ber derî zindana çadiran bikutin. Em dê mal çima dikin? Ma gencê me wan li wê canê xwe didin, em hatine ketine ber mal. Em heqê me ye gere em ber zindanan bigirin. Em malan de ronî nekin. Zindana Diyarbekir em ê bişkînin, wan girtiyan em ê derînin. Zindana. Li Swîsre û Stuttgartê ji bo Rêber Ocalan kampanyaya 100,000 kart postal dest pê kir. Kampanya 100,000 kartan a ji bo Rêber Ocalan li paytexta kantona Valais ya Swîsre Sionê hat destpêkirin. Piştî çalakiya taştê ya bi pêşengiya Navenda Çanda Kurdî ya Vale li ser navê Navenda Çandê Rûşen Tutku têkildarî tecrîda mutleq ya li ser Rêber Ocalan û kampanyaya ku hatiye destpêkirin agahî da. Got, Pêngava cîhanî ya li 74 welatên cîhanê ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Ocalan hatiye destpêkirin. Bi bîr xist got, Em wekî Kurdistanî bi awayekî aktîf beşdarî vê kampanyayê bûne, em dixwazin bi taybetî Jin û ciwan vê kampanyayê bi xurtî hembêz bikin. Piştî axaftinê ji bo ku ji Girava Îmraliyê re bê şandin qert hatin nivîsandin. Kampanya 100,000 kartpostal wê vê hefteyê jî li gelek navendên Swîsre bidome. Federasyona Gelên Kurdistanê FEDGEL jî ragihand ku ji bo ji Rêber Abdullah Ocalan re kartan bişînin ji bajara Almanya Stuttgartê dest bi kampanyayê kirine. Hevseroka KONMED'ê Rûken Akça diyar kir ku Rêber Ocalan di bin tecrîda girankirî de ye û ji bo çareseriya pirsgirêkên li Tirkiye û Rojhilata Navîn banga xwedîderketin û beşdarbûna kampanyayê li her kesî kir. Zubeyde Zumrut got divê gelê Kurd alternatîfên xwe deyne holê û êdî tecrîdê bişkîne. Di dîroka dehê cotmeha 2023 de ji çar aliyên cîhanê akademîsyen, rojnamevan, rêxistinên sivîl, partiyên siyasî û nûnerên rêxistinên jinan jî di nav de beşek mezin di asta kûrê wî de kampanya ji Abdullah Ocalan re azadî ji pirsgirêka Kurd re çareseriya siyasî dan destpêkirin. Hevseroka Kongreya Civaka Demokratîk ya Kurdistan Ewropa, KCDK, Zubeyde Zumrut li ser qonaxa ku Kampanya gihîştê axivî. Diyar kir ku xebatên li ser du lingan dimeşînin û got di serî de em xebatên dîplomasiyê didin meşandin, civak û dostên derveyê me jî diyar dikin ku Rêberê Gelê Kurd rêberê gelan e. Êdî paradîgma û felsefeyeke gerdûnî bûyî heye. Me dît ku di nava vê kampanyayê de Fikrên Rêbertê zelaltir hatine qebûlkirin. Lingekî din ê kampanyayê jî lingê civakî ye. Divê gelê Kurd vê kampanyayê bimeşîne û em zêdetir civakî û birêxistin bikin. Em di pêvajoyeke dîrokî re derbas dibin û di vê xalê de rola civakî pir girîng e. Zubeyde destnîşan kir berxwedan wê berxwe berdewam bike lê têre nake û wiha pê de çû, Me ji bo kampanyayê plansaziya salekê danî pêşiya xwe. Heta ku em ji Rêbertî agahî negirin em ê bi dostên xwe re bidomînin. Li ser çalakiya şandina 100,000 kartposta jî Zubeyde Zumrut wiha got, Pêwîst e pergala Îmrali bê têkbirin. Em wekî civak hene û em ê hebûna xwe bidomînin. Ger ew hewl didin girêdana civakê û Rêbertiyê qut bikin, hûn nikarin vê bikin. Di navbera gelê Kurd û dostên Rêbertiyê yê bi Rêbertiyê re girêdaneke gelekî xurt çêbûye. Pêwîst e bi van qertan vê girêdanê nîşanî dewletê bidin. Pêwîst e Rêbertiyê hîs bikin û bi van hestan wekî berxwedan nîşanî dewletê bidin û peyama xwe bidin. Hevseroka KCDK'ê Zubeyde destnîşan kir ku şandina kartpostalan ji bo Îmraliyê wê heta 15 Sibatê bidome. Ji bo meşa 17 Sibatê jî li Kölnê. Got bi salan e li Strasbourgê li ber CPT ji bo Rêbertiyê çalakiya nobetê tê kirin, ev girêdaniyeke cidî ye, hêza gel heye û divê alternatîfên xwe deyne holê û bi ciwanan re hemû kolanan bi rêxistin bike. Armanca me ew e bi milyonan kes tev li çalakiya 17 Sibatê li Kölnê bibin. Parêzera Fîlîpînî Maria Cristina Conti got em li dijî tecrîdê ne û em ê bi gelê Kurd re bin. Maria Cristina di heman demê de Sekretera Giştî ya Parêzerên Yekîtiya Gel a Neteweyî ya aktîvîsta Fîlîpînî hefteya borî beşdarî Konferansa Tevgera Jinên Azad tejayî bû. Konferans bi navê Zincîra Bêdengiyê, Hilweşandina Dîwarên li dora girtiyên jinên siyasî li Amedê pêk hat. Maria derbarê tecrîdê de ji Ajansa Mezopotamyayê re axivî got tecrîd li pêş mafê darizandina hiqûqî astengiyek e. Ev ne li gorî hiqûqa navneteweyî ye ji ber vê yekê tecrîd nîşaneya bêhiqûqiyê ye. Parêzera Filîpînî bi berdewamî da zanîn ku li Filîpînê jî heman bêhiqûqî hene û got, Di serdema dîktator Ferdînand Emanuel Edralîn Marcos û di salên 1970 de heman rêbaz dihatin bikaranîn. Kurê vî dîktatorî hê jî li Filîpînê serok e û têkiliyên wî yên nêz bi Erdogan re hene. Ji ber vê yekê weke gelên Filîpînê em bi Kurdan re di nava piştevaniyê de ne. Maria Cristina xwest ku tavilê hevdîtina bi Rêber Apo re were kirin, got divê Tirkiye gavekî bavêje û bi Birêz Ocalan karibe bi parêzerên xwe re hevdîtinê çêbike. Ji bo vê jî serî de di serî de netewî yekbûyî em bang li saziyên navnetewî hemûyan dikin ku li dijî tecrîdê bikevin nava liv û tevgerê. Têkoşîna li hundir a li dijî tecrîdê girîng e lê divê mezin bibe. Parêzer û aktîvîsta Filîpînî di dawî de anî ziman ku têkoşîna jinên Kurd bi felsefeya Rêber Apo ya Jin Jiyan Azadî li cîhanê deng vedaye. Got, Em di qada navnetewî de bi tevgerên jinan ên Kurd re dixebitin. Li Filîpînê jî jin tevlî siyasetê dibin û ev tevger nû pêş dikeve. Lê asta ku jinên Kurd gihîştine gelekî hêja ye. Em jî îlhamê ji xwişkên xwe yên Kurd digirin. Qesedê got li hember beşa çeteyên DAIŞ'ê lê bûn êrîş pêk hatiye. Hêzên Sûriya Demokratîk derbarê êrîşa li ser girtîgeha Sina ya Hesekê de daxuyanî de da zanîn êrîş li dijî beşa Eşbal El Xîlafe pêk hatiye. Qesedê li ser malpera xwe ev daxuyanî da û got îro saet heft û nîvan li Dijî girtîgeha Sina yên çeteyên DAIŞ'ê tê de bûn, êrîşa bi moşekan çêbû. Di êrîşê de beşa Eşmal El Xilefe bû hedef, hin girtî sivik birîndar bûn. Êrîş ji bo bi dehan girtiyên DAIŞ'î birevin pêk hat, lê hewldanên hêzên ewlehiyê rê li ber vê girtin. Qesedê da zanîn par jî di van çexan de bîstê Çileyê 2022 yan êrîş pêk hatin, ji bo şaneyên DAIŞ'ê ji girtîgehê birevin. Şerê piştî hefteyekê bi dawî bû. Qesedê şaneyên êrîşkar jî tune kirin. Êrîşên dewleta Tirk a dagirker di zivistana xedar de kantona Cizîrê bê gaz û bê elektrîk û av hiştin. Di encama êrîşên dewleta Tirk a dagirker yên li ser binesazî û saziyên xizmetê de du milyon û nîv şêniyên kantona Cizîrê bê kehrebe ango elektrîk, Av, gaz û mazot mane. Dewleta Tirk a dagirker 13 Çileyê 2024 an ve bi balafirên şer û bêmirov ên bi çek, saziyên xizmetguzarî, stasyonên elektrîkê yên petrolê û avê, malên hemwelatiyan, navend û bendên kontrolê yên hêzên ewlekariya hundirîn bombebaran dike. Bi taybet stasyona Ude ya li navçeya Tirbespiyê û stasyona Swêdiyê ya li bajarokê Rimêlan ên girêdayî bajarê Qamişlo ku pêdiviya tevahiya kantona Cizîrê pêk tînin hatin hedefgirtin. Ji wan stasyona Udê piraniya pêdiviya gaz, mazot û benzîna tevahiya kantona Cizîrê pêşwazî dike. Lê artêşa Tirk a dagirker 13 çile heta êvariya 15 çile bi dehan caran ev der bombebaran kir. Rayedarên stasyonê ragihandin di encama êrîşan de stasyon 90% ji xizmetê dûr ketiye. Yek ji cihên hatin bombekirin jî stasyona Swêdiyê ya li bajarokê Rimêlan e. Beşa gazê ya stasyona Swêdiyê rojane 13,000 tupên gazê belavî şêniyên kantona Cizîrê dike, di êrîşa 13 çile de bi temamî ji xizmetê derket. Ji ber vê li 15 bajar, navçe, bajarok û bi sedan gundên kantona Cizîrê zêdetirî Du milyon û nîv kes bê elektrîk mane. Nivîsgeha Enerjiyê ya Kantona Cizîrê jî diyar kir ku balafirên şerên dewleta Tirk a dagirker neh caran stasyona. Elektrîkê ya Swêdiyê bombebaran kiriye. Pergala hilberandina saziya giştî ya kehrebê ango elektrîkê û şîrketa petrolê ya Rimêlanê û qadên girêdayî wan hatine hedefgirtin. Cihê hatiye bombekirin tekane stasyona navendî ya Herêma Bakur û Rojhilatê Sûrê ye û 100% hilweşiyaye. Nivîsgeha Enerjiyê êrîş û bêdengiya navneteweyî ya li hember êrîşên dewleta Tirk a dagirker şermezar kir û êrîş wekî ji mezintirîn sûcên şer bi nav kir. Her wiha ji ber bombebaranê duyemîn aşxaneya sereke ya navçeya Amûdê ya kantona Cizîrê El Xêret jî rawestiyaye ku wê bandorê li hilberiyandina nan bike. TJA got ji bo azadiya tevahiya girtiyên siyasî divê kampanyayeke kûrewî bê organîzekirin. Tevgera Jinên Azad TJA derbarê konferansa bi navê Zincîra Bêdengî Rûxandina Dîwarên li dora girtiyên siyasî hate pêkanîn daxuyanî da. TJA diyar kir ku konferans bi beşdariya Başûrê Kurdistan, Îran, Tirkiye, Kanada, Filistîn, Katalonya, Bakurê Îrlanda, Bask, Amerîka Latîn, Filîpînê hatiye pêkanîn. Got beşdaran diyar kiriye ku girtîgehên li Asya, Ewropa, Amerîka û Rojhilata Navîn li dijî jinan û muxalîfan hatine avakirin, bûne cihê îzolekirinê. Armanca pergala mêrsalarî ew e ku serî bi jinan bidin tewandin û bikin ku jin dev ji têkoşîna xwe berdin. YJA destnîşan kir ku tundiya zayendî wekî rêbazekê îşkence û şikandina îradeya jinê tê bikaranîn. Tundiya fizîkî û derûnî jî sepanekê ku li ser girtiyên jinên siyasî tê kirin. Jinên girtî bi awayekî afirîner beşdarî huner, çapemenî, siyaset û jiyana civakî dibin lê bi rengên cuda Wekî tecrîd, qedexeyên ragihandin û hevdîtinê, cezayên dîsîplînê dixwazin vîna jinan bişkînin. Ji bo vê jî divê hevgirtina li hundir û derve bê xurtkirin û têkoşîneke hevbaş bê kirin. TCA destnîşan kir ku konferansê greva birçîbûna ku girtiyên siyasî ji 27 Mijdarê ve bi daxwaza ji bo Rêzdar Ocalan azadî, ji bo pirsgirêka Kurd çareserî de silav kir û çar xal rêz kirin. Divê li dijî binpêkirinên mafên girtiyan hevgirtineke di rengê tora jinan a navneteweyî de bê avakirin û saziyên jinan, rewşenbîr, hunermend û dildar di vê torê de cihê xwe bigirin. Têkoşîn û daxwazên girtiyên siyasî yên jinên di girtîgehên cuda yên cîhanê de tên girtin bi awayekî xurt bê destekkirin. Li hemberî hiqûqa nav. Navxweyî ya ku netewe-dewlet wekî amûrên zextê bi kar tînin werin teşhîrkirin. Di vê mijarê de mekanîzmayên herêmî û gerdûnî wekî DMM'ê, Konseya Ewropa, Neteweyên Yekbûyî, AI, HRW û her wekî din bêne bikaranîn. Kampanyayeke gerdûnî ya ji bo bidestxistina azadiya tevahî girtiyên siyasî yên jin bê birêxistinkirin. Dewleta Tirk vê sibehê li gelek bajarên avêt ser malan de 165 kes binçav kirin. Ajansa Mezopotamya Ragihand dewleta Tirk li 28 bajaran îro avêtiye ser malan yek ji polîsên dewleta Tirk avêtiye ser malan Stenbol bû. Di serdegirtina malan de dayikên aştiyê, çalakvan û aktivîstên TJA di nav de 13 kes binçav kirin. Kesên ku hatin binçavkirin ev in, çalakvanên Nobeta Edaletê Kumrî Akgül û Gülsüm Öztürk, dayikên aştiyê Fatma Yilmaz û Bedîa Gökyüz, Seroka Komela Dema Jina Dîlek Başalan, endama Meclîsa Jinan ya dem Partî Beser Çelîk, aktivîstên TJA Vetha Bîngül, Suna Kaymaz, Hevseroka HDP'a Geverê ya berê Selcan Saygil, Sihat Yilmaz Şukran, Tugay, Gönül Kahraman, Yusuf Acar. Polîsan li Dilokê li taxa Güzel Vadî jî ya navçeya Şahînbeyê avêtin ser malan de. Kamîle Aras, û endamê Meclîsa Ciwanan ya dem Partî Ferhat Ozmen bi çav kirin. Polîsan avêtin ser mala endamê Meclîsa Ciwanan ya dem Partî Bunyamîn Dogan jî ku ew ne li malê bû û nehatiye girtin. Kesên hatin biçavkirin birin navenda polîsan. Li Edenê jî polîsan li navçeya Yüreğirê avêtin ser malan li bi hinceta parvekirinên li medya dijîtal Bêrîvan Akalin binçav kirin. Di sergirtagirtinê de ya li Antalya jî Rêveberê dem Partî Şevket Temel û jina bi navê Bêrîvan Ixin hatin binçavkirin. Polîsên dewleta Tirk li Kurdistanê jî li Amed, Wan, Mêrdîn û Cizîrê avêtin ser malan. Li navçeya Artuklu ya Mêrdînê. Pinar Çerî binçav kirin. Li Amedê jî alavên malan tevlihev kirin û Mehmet Oruçlu, Ferhat Çîçek û Umît Oktay binçav kirin. Li Wanê jî di serdegirtina malan de Firat Kirdax, Harûn Çavgun li Riya Armûşê du kesên navên wan nehat zanîn binçav kirin. Li gundê Misûrê yê girêdayî Cizîrê jî polîsên di serdegirtina malan de Hasret Duymak û Azîz Savgat binçav kirin. Wezîrê Karê Hundir ê Dewleta Tirk Alî Yerlîkaya agahî da ku dewletê 128 kes li 28 bajaran binçav kirine. Doh di doza Kobanê de Gulten Kişanak parastin kir û dewlet darizand got hûn kî ne hûn min didarizînin. Danişîna doza Kobanê li salona kampusa Girtîgeha Sîncanê pêk hat. Siyasetmedarên girtî bi riya Segbîsê tevlê bûn. Hevserokên Giştî yê dem Partî Tulay Hatîmoğulları, Tuncer Bakirhan û nûnerên gelek rêxistinên hiqûqî sivîl jî danişîn şopandin. Destpêkê Parêzer Cîhan Aydin axivî û daxwaza berdana muwekîlên xwe kir. Dozger li dijî biryarê derket, şandeya dadgehê jî li gorî daxwaza dozger biryar da. Piştre siyasetmedar Gultan Kişanak ji girtîgeha Kandira bi riya Segbîsê tevli danişînê bû. Gultan Kişanak wiha got, Sê mijarên esasî yên dozê hene. Ya yekemîn pirsgirêka Kurd e. Ya duyemîn pirsgirêka azadiya jinan e. Di vê dozê de tekoşîna azadiya jinan weke sûc hatiye nîşandan. Ya siyemîn jî armanca vê dozê ew e ku siyaseta demokratîk ji holê rakin. Kişanak got, Tevahî fezlekeyên ji meclîsê re hatine şandin piştî bidawîbûna parlamentariya min hatine kirin. Gelo ev ne li dijî qanûnan e? Deh sal in li pêşberî darezê me lê her dem hûn dibêjin em ê paşî lê binerin. Gelo hûn ê li gotinên rayedarên desthilatdariyê binerin? Ji roja destpêkê heta niha em dibêjin were em biriya demokrasî pirsgirêka Kurd çareser bikin. Ev ne sûc e. Eger pirsgirêk li holê hebe divê were çareserkirin. Kursiya parlamentoyê jî cihê axaftina pirsgirêkan e. Kişanak got, Qanûn eşkere ye û dibêje tu herî zêde heft salan girtî bimînî. Lê ev du sal in hûn du mehan carekê dema girtîmayîna min dinivîsînin û hewl didin ku vê qanûnê vala derxînin. Gelo ev ne sûc e? Hûn bi van biryarên xwe rejîma otorîter ya AKP-MHP rewa nîşan didin. Ez we red dikim. Eşkere ye ku hûn şandeyeke taybet ya hatiye peywirdarkirin. Piştî dûrişmeyê jinan piştgirî dan Gulten Kişanak. Hevseroka Giştî ya dem Partiyê Tulay Hatimogullari, Parlamenterên dem Partiyê, Dayikên Aştiyê, rêveberên HDK ji bo Gulten Kişanak li pêşiya kampusa Girtîgeha Sincanê daxuyanî dan. Di destpêkê de parêzer Gulyeter Aktepe axivî û destnîşan kir ku ew wek femînîst û jinan ji her aliyê Tirkiye ve li cem Kişanak in. Piştre Hevseroka Giştî ya dem Partiyê Tulay Hatimogullari axivî û got. Me gelek caran anî ziman ku doza Kobanê ne dozeke hiqûqî ye. Îro Gulten Kişanak careke din anî ziman ku şande û dadgeh ji dadgehên îngizasyon yên çaxên navîn yên Ewropayê cudatir nînin. Em bi şandeyeke dadgehê ya wisa re rû bi rû ne. Tekoşîna Gulten Kişanak tekoşîna jinan tevayî ye. Em jinan bi hilweşandina faşîzmê Em ê berpirsiyariya xwe ya herî mezin bînin cih. Daxuyanî bi berzkirina durişmeyan bi dawî bû. Beriya hilbijartinên xwecihî veguhestina dengan didome 2193 hilbijêr li emniyet û herêma leşkerî hatin qeydkirin. Di demeke kin Bi demeke ku kin beriya hilbijartinên rêveberiyên herêmî yên 31 Adara 2024 an navnîşana bi hezaran leşkerên ji bajarên cuda veguhêstin bajarê Îdirê. Di hilbijartina rêveberiyên herêmî yên 2019 an de Partiya Demokratîk ya Gelan, HDP, li Îdirê bi ferqeke bi qasî 1514 dengan bi ser ketibû. Piştî hilbijartinên giştî yên 14 Gulana 2023 an AKP'ê 2193 hilbijêr veguhêstin bajêr. Du cihên ku ev hilbijêr lê hatine veguhestin jî avahiyên emniyetê ne. Di hilbijartinên 14 Gulanê de li Îdirê hejmara hilbijêran 66183 û di nava heft mehan de ev hejmar derket 75522 duyan. Parlamenterê Dem Partiyê Îdirê Yilmaz Hûn bal kişand ser hejmara hilbijêran ya di nava heft mehan de li bajêr zêde bûye, got ku 2193 hilbijêr li du avahiyên li taxên Konak û Pîr Sultan hatine qeydkirin. Anî ziman ku akp hewl dide bi riya veguhestina dengan di hilbijartinê de bi ser bikeve û got di nava tirsê de ye gelemperiya hilbijêrên tên veguhestin jî leşker in û dixwaze vîna gel desteser bike. Yilmaz Hûn banga hişyariyê û birêxistinbûnê li her kesî kir. Li navçeya Peyas û Cizîrê hejmartina dengan bi dawî bû. Li navçeya Peyasê doh hilbijartin hat pêkanîn û hejmartina dengan hate heta vê sibehê dewam kir. Di hilbijartinê de bernamzetên jin Bêrêvan Gulşa Sîncar serket û lê bernamzetên mêr Muhammed Suleymanoglu û Cengîz Dundar man tura duyemîn. Dronaya bombebarkirî li nêzî balafirxaneyê Hewlêrê ket xwarê. Danê sibehê dronek bombebarkirî li nêzî balafirxaneya netewî ya Hewlêrê bê ku biteqe kete xwarê. Rojnewîsî ragihand dron bombebarkirî vê sibê saet 5 nîvan Li nêzî balafirxaneya navneteweyî ya Hewlêrê ketiye piştî bûyerê lêkolîn dest pê kiriye lê encam ne diyar e. Şevê din jî artêşa muhafizên Îranê êrîşî Hewlêrê kiribû. Êrîş bi fuzeyên balîstîk pêk hat navçeya Pîrzîn û Bineslawa yên Hewlêrê bû hedef. Di encam de Pêşrew Dîzeyî û ji malbata wî sê kesan jiyana xwe ji dest dan, şeş kes jî birîndar bûn. Hat zanîn di heman êrîşê de karsazê Iraqê Kerem Mixayîlî yê mêvanî Pêşrew Dîzayî bû jî hatiye kuştin.